Em dixwazin rewşa bajêr bişopînin ji aliyê xedemî ve, ji aliyê xizmetguzarî ve. Hûn rewşa bajar çawa dibînin? Xwedê rewşa bajar gelkî xweş elhemdullah. Ji aliyê belediya ma di belediya te wa de paqijkirin heye, siyarê wa çin û tên, îhtîmam heye sûkê de. Şeva qadir dikevin ji ewela belêd heta taliya belêd paqij dikin, bajar paqij dikin yanî wekî dî tu pirsgirêk nîn yanî. Baş e. Niha em digeriyan di nava bajêr de. Xelk gazinan ji vî çemê hanê dikin. Ev çemê ku nav sûkê de ye. Dibêje xelk gemarê xwe davêjin wê derê. Xelk gelek xelk gemarê xwe davêje rast e xebera te ye. Çemekî wilo avayê berê diherikî niha av sekiniya. Av sekiniya niha av sekiniya bes alem gemarê me gemarê davêjinê de. Bi rastî jî. Şer. Girtibû jî şebeke kiribû ji bo kes neavêjê de û kes nekeviyê de jî xwedê dîsa gemarê davêjinê de. Û her yanî her mentiqekê hawîk lê heye karin bavêjine hawiya yanî. Carê wilo ve bes ev çi Em dixwazin ser vî tiştî bisekinin û bêjine va xwediyê dikana jî mireqaba wa bikin ka kî vê gemarê davêje vî çemî. Ji aliyekî dî ve şare çawa ne? Şarê wenî sereke yê fir'î? Xwedê şarê me fir'î îsal gelek çêkirin şara wilo hineke xeraba hebûn çêkirin gelek çêkirin. Înşallah sala were jî wê dî jî çêbikin heke hineke xeraba binî wa jî înşallah çêbikin. Ti gaznê te hene gogan bigihînin şaredariyê? Na ti gaznê nîn. Saeta te xweş be.